Derbasbûna hêdî hêdiya salekê bi ser proseyê nûke Tirkiye çi qonaxekê de gel berêz Mesûd Uzer parêzer û şirovekarê siyasî ku dê ji Enqereyê gel me de bo tem dê behs bikîn. Berêz Mesûd gelek spas ku gel me de hemal destpêkê ez hez bikim taybetî jî axiftina Nu'man Kurtulmuşî bi taybetî êmaje pê bikim ku weka gotî heta grûpên girêdayî PKK hemî çekên xwe nedanin ew derbasî qonaxa çaksaziyên yasayî nabin. Hîn çawa şirove dikin? Hîviyek bi van axiftina dimînit bû serkeftina proseya aştiyê. Ez bim gotina birêz Numan Kurtulmuş xelet e. Yanî gav bi gav. Ji ber ku par weke ku îro yekê cotmeyê 2024 an de ev prose birêz Devlet Bahçelî da destpêkirin. Piştre ev nêzîkî salekê gelekî xebat, gelekî çûn û hatin çêbûn. Di vê navberê de gelek axaftin hatin kirin. Di wê 11 Tîrmeyê 2025 an de PKK em bêjin çend endamê wê, sih endamê wê tiştê xwe, silehê xwe şewitandin. Lê tê vê manê ku demekî weke ku muhil ber hev hinceta be. Hincet an jî tiştekî halê dilê Kurda nexweş dike bi rastî nexweş e ev tiştê halê. Şûna wê mesele birêz Devlet Bahçelî wê rojê berêna çend rojekî got. Got bi baz bi teyrê baz nikare destekî tenê bifirê. Divê her du alî bi hev re. Alî PKK çi ketiye ser milê we aniye cih, vêca êdî dor dora dewletê ye, dora meclîsê ye. Ji ber wê çend ez bim yanî gav bi gav, gavê gelekî hêsan, gelekî rehet hene ji ber ku baweriya Kurda bi vê proseyê werê va rojê pêşiya me de em hemû tev dil bendê ne, bi hêviyê ne, em dixwazin gav bi gav tişt û miştin çêbin da ku bawerî nav milet de çêbe. Baş e nûke yanê berpirsên KCK yên PKK jî dibêjin ya ku li ser milê me me encam da. Mebesta wana jî qonaxeke baş wana derbas kiriye bo danana çeka. Nûke li hêviya dewletê ne. Tu dibînî dewlet dê pêngavên cidî pavêjit yanê heta ew daxwaziyên Kurda jî bêne cêbicêkirin. Ne ji aliyê yasayî ve. Yanî gelekî rehet em bêjin ev heftiya pêşiya me de heta heştê cotmeyê 2025 yanî ev heftiya pêşiya me de eger ku hikûmet yanî dewleta Tirkiyê eger ku li hemberî Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa biryara wê derheqê Birêz Demirtaş de îtiraz neke heftiya pêşiya me karin Birêz Demirtaş û hevalê wî karin berdin. Eger ku berdan çêbe ji xwe ne lazim e mesele qanûn derêxin. Ji xwe qanûna heyî navxweyî vê gavê hem yasê got Tirkiye navxweyî bi navnetewî niha got pê ve girêdayî ev heftiya pêşiya me eger ku bixwazin karin berdin. Ev tişteke gelekî girîng e, gelekî muhîm e. Milet hemû tev de hêviya wê ye. Ew yek ya di duwa derheqê ji bo zimanê Kurdî, nasname Kurdî gelek cara yanî ji bo nasname Kurdî were naskirin eger ku dewlet ne got bi şert û merc vê tiştê bike. Sih milyon Kurd li Tirkiyeyê dijîn û sih milyon însan bi vergiya xwe didin, diçin leşkeriyê dikin, her tiştê xwe tînin cih û hêvî dikin ku dewleta we xizmetê ji wan re bike. Nasnama wan nas bike, zimanê wan nas bike. Ji ber wê çendê hêviya wê ne ne illeh pkk di navê de bê ne nav de bê heqe ew ji xwe li ber bi çav negire. Tamam di alîkî ew tişt yanî Prosekek bi wî alî re dewam dike lê wekî din jî sih milyon Kurdê dewleta Tirkiyê hene divê dewlet derheqa wê de tedbîran bistênin. Ji ber wê ev gotinê birêz Numan Kurtulmuş bi rastî hêvî gelek hêviyên me şikênandin em gelekî pê aciz bûn lê ez di wê baweriyê de me ne tenê gotina wî tenê wekî din tebî ka birêz Erdogan çi difikirê weke ku birêz Devlet Bahçelî çi difikirê ew ê ji nav xwe de xeber bidin. Îro saet di doyê piştî nîvro wê birêz Erdogan li meclîsê parlamentoyê de wê axaftinê bike em li benda axaftina wî ne ka wê çi bêjê. Ji ber wê çendê tenê gotina birêz Numan Kurtuluş mere nebese lê gotineke ne di cih de ez minasib nabînim rastî. Heta ser ser babetê rûniştin û civîna gel Abdullah Ocalanî jî hîviyeke hewsayî ne. Bêjit neketiye rojevê. Heta bigehet jî vê temî endamên proseya aştiyê deng bidin. Ma eger heye deng nedin. Çikî ya giring ew e vê yanî ew civîne bête kirin, bê berdewam hevdîtin hebin. Ya bi rastî divê em li paş xwe binêrin û pêş xwe binêrin. Paş xwe ev e 954 sal e Tirk in, Kurd, Kurd in, Ereb in, Faris in, ser vê axe em bi hev re dijîn. Em dixwazin 100 sal dî, 200 sal dî niha tiştek welê xweş, temelekê xweş. Çêkin da ku neviyê me, zarokê me, neviyê me, nevîçiçirkê me bi camêrî, bi însanetî, mirovatî behsa me bikin. Ji ber wê çendê ev gotinê birêz Numan Kurtulmuş hêvî nade me em li pêşiya xwe binêrin. Wek mînak mesela ez mînakekî bidim. Ev tişta ku têne gotin mesela ev e 100 sal bû hebûna Kurda dihate înkarkirin. Em weke ku Kurd em dixwazin Kurd, nasnama Kurd, zimanê Kurdî werê qebûlkirin û pêşerojê jî da ku dewlet gelek cara wextê ku tê gotinê dibêjin dewleta Tirkiye dewleta Tirka û Kurd e. Lê tenê gotin ji me re nebese jê re dibêjin huqûqî güvence yanî divê derheqa wê de yasa hebin, zagona bingehîn hebin da ku Kurd xwe hemwelatiyê xwe yê vê dewletê bibînin. Her ser vê axaftina te berêz Mesûd yanî bo nimûne nûkeyek ji daxwaziyên Kurda xwe girêdayî guherînên yasayê nîne. Dibêjin mafê me hebit li navçeyên Kurdî em bi zimanê xwe perwerdeyê zarokên me bi zimanê xwe wergirin, bi zimanê Kurdî nivîsîn, xwendin bi Kurdî hebit, axaftin bi Kurdî bit. Xwe ev e girêdayî guherîna yasa nîne an ne? Yani halê belê yasa jê re lazim in. Yani wextê ku em bêjin yasa hebe, qanûn hebin tabî hê çêtir e. Ji ber ku dîroka însanetiyên de gelek tişt çêbûne. Wextê ku em bêjin padîşahekî yan jî împaratorekî got ev tişt bila çêbe, yê dî jî rabû na wila ez naxwazim. Ji ber wê çendê hiqûq derketiye. Ji ber wê qanûn û em bêjin zagona bingehîn derketiye da ku mirovek nikaribe biguherînê. Yanî gelekî guhertina wê gelekî bi zehmet be. Ji ber wê çendê em Kurd weke ku hiqûq dixwazin yanî baweriya me bi hiqûqê tê. Tenê gotin ji me re nebese. Nexwe gelek cara birêz Erdogan em bêjin birêz Ozgur Ozel û Devlet Bahçelî gelek gotinê xweş gotine. Lê gotin ji me Kurda re nebese. Ji me re hiqûq lazim e, qanûn lazim e. Zagona bingehîn de guhertin lazim e da ku Bes ew ew guherîn wisa mezin in bo Tirkiye pirsgirêk bin. Bo nimûne yek ji wan daxwaziye ku dîsa ez serpirastim tê gotin. Kurd dibêjin me negotiye bila Kurdî zimanê duyê bit. Kurdî mafê me ye, zimanê me ye, zimanê dayikê ye. Yani bila ne ku em bêjin ka çawa Tirk yani di nava Tirkiyê de Tirkî zimanê fermî ye, Kurdî jî wisa bit. Daxwaziya wan ji wê kêmtir e ez bawer im. Na mamoste, yanî çar xalê gelekî girîng hene wek ku kurdekî, wek parêzerekî, ev e 20 sal e ez di vî welatî de parêzertiyê dikim, çar xwestekên min wek kurdekî çar xwestekên min ê gelekî girîng hene ji dewleta min. Yek, di zagona bingehîn de binivîsê dewleta Tirkiye dewleta tirka û kurda ye. Yek, ya herî girîng. Ya diduwa, zimanê kurdî bibê zimanê fermî. Heyra çima mamiyê jinbavê ne? Em bêjin eve hezar, eve 954 sal e ser vê axê bav û bapîrê me bi hev re jiyane, zarokê me û neviyê me jî em dixwazin bi hev re bijîn. Ji ber wê yekê weke bere serê civatê de jî me pev re xeber da. Em vergê din, her heyf em vergê din. Me eskeriya em wek Kurd em car eskeriya xwe dikin. Yanî li hemberê dewletê em deynê me, em deynê xwe didin lê yê ku em ji dewletê bistênin dewlet nade me. Ev nayê qebûlkirin. Ev yanî çima em ê xwe weke yê jinbar bibin. Em xwe yê vî welatî ne. Em weke ku em dixwazin birêvebirina vî welatî de em cih bigirin. Ji ber wê çendê jî sê çar xalê girîng weke em gotî dewleta Tirkiye, dewleta Tirka û Kurda ye yek. Zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Yanî li derheqa wî de gelek mînak hene. Em bêjin hem li Başûrê Kurdistanê weke ku Kurdî û Erebî, li gelek li welatê Ewropa jî gelek ziman hene, di sê ziman bi hev re ewa dî dikin. Mesela Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa biryarê wa hem Îngilîzî û hem Fransî. Tiştek naqewime. Ya tisiya perwerda zimanê Kurdî, anayasa yanî zagona bingehîn xale 42 an de di wê de dibêjê ji xeynê Tirkî hûn nikarin perwerde bidin. Ev em wê naxwazin, em dixwazin zarokê me bielimin zimanê xwe, bielimin Kurdî, ji ber wê çendê jî divê ew werê guhertin. Ya çare jî derheqa Anayasa xala 66 an de di wir de dibêje her kes Tirk e. Gelek care berê nam gotî em hemwelatiyê Tirkiyê ne lê em ne Tirk in em Kurd in. Ji ber wê çendê jî ev her çar xalê girîng werne guhertin. Wek em gotî em ji xwe bawer in, em zanin em çi dixwazin. Em dixwazin ev e hezar sal em bi hev re ne heta qiyametê jî em bi hev re bijîn lê ev Bes kurtî kurtî eger bersiva min dî berêz Mesûd. Hêviyek heye heştî heyvê. Biryareka erênî bo azadkirina Selahaddîn Demîrtaş hebit ku du mehêk mohleta yanî ya Komîsyona Mafên Mirovan a Ewropayê ye. Yanî bi rastî hêviya me heye. Yanî wek hiqûqnasekî wek ku emrê me ber hiqûqê de derbas bû di vî welatî de em dixwazin hiqûq were bi cih cikirin. Çunku di zagona bingehîn de xala di dua de dor de dibêje dewleta Tirkiyê dewleteke hiqûqî ye. Dewleta hiqûqî çi ye? Di wir de hiqûq hem ji bo yê ku dewletê bi rê ve dibin û hem jî yê hemwelatiyê wê ji bo her kesî di meriyetê de ye. Di wir de eger ku biryara mafê mirovan, Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa biryarek da, 46 welatê ku hemwelatiyê wê weke ku endamê Konseya Ewropa û aliyê dadgehê dibêjin soz didin wextê ku biryar kesin bû weke ku sê hev derbas bû çunki heştê Temûzê 2025 an de biryar da sê hev derbas dibe sê hev dî ew biryar kesin dibe wî wextî dewlet wextê ku dibêje ez dewleteke hiqûqî me heta birêz Demirtaş were berdan. Yanî bê şert û merc, bê muzakere, bê em bêjin danûstandin. Weke eger ku dewlet dibêje ez dewleteke hiqûqî me, madem wilo nexwe hiqûq çi dibêje, dibêje birêz Demirtaş divê were berdan, divê were berdan. Xilas. Gelek spas berêz Mesûd Ozer, parêzer û şirovekarê siyasî po ekê rastexwe hîn gel me dabûn. Spas bû we.